Temaşevanên hêja êvar baş, dem baş. Li Qamişlo me. Min xwest bizanibim ji bo pêşeroja Rojavayê Kurdistanê, pêşeroja Sûriyê, helwesta Encûmena Niştimanî ya Kurd, helwesta Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê çi ye? Bêguman hêzeke mezin e li Rojavayê Kurdistanê, nûnertiya aliyekî gelê Kurd dikin li vê derê. Min hez kir van pirsan li gel Serokê Encûmena Kurdî ENKS û PDKS Mihemed Îsmaîl van pirsan bikim. Mamosta Mihemed Çawîd. Xêratî. Gelek mesele hene em îro li ser biaxivin. Serçava xêr û selamet hatî Qamişlo serçava. Serçavê te sax bin, siheta te çawa ye mamosta? Baş elhamdulillah. Baş î te? Te baş dibînim. Gelek cara dibêj ji Xwedê de baş e ji îbada de ne mişkil e. Niha baş e. Hem ji Xwedê de baş e hem jî. Elhamdulillah baş e. Baş e. Mamoste 12 endamên parlemana yani endamên Kurd di parlemana Sûrî de hene. Çend endamên wan e? Ji 12 şeşê Encûmena Niştîmanî Kurdî ne. Aha. 12 şeş yani şeş Hevalên we, endamên we di parlemana Sûriyê de ne. Endamê Encûmena Niştîmanî Kurdî ne. Aha, ne ê PDKS'ê ne. Ne ê PDKS'ê ne. Ên encûmenê. Ê Encûmena Niştîmanî. Lê dema ku parleman hate vekirin kesekî negot ku em endamên encûmenê ne yan jî endamên PDKS'ê ne yan jî serkirdeyên PDKS'ê ne. Yanî diyar nebû bi rastî ku ewana Ji aliyê we ve derbasî parlemanê bûne. Ma yanî ENKS'ê û PDKS'ê her du jî xizmeta vî miletî ne, xizmeta vê qediyê ne. Û ku bê cedê tiştê bê ser tawlê miletê em çûne du şixula bikin. Yek jî yê berevaniyê di ber mafê xelkê de bikin û ber qanûna qewanîna deynin bi gorî misleha miletê Sûrî bi û deverê bi û ne bes hema Kurda tenê yanî hemî xelkên pêkhatên deverê. A di dua têkiliya li gel pêkhatên Sûriya çêke ku miletê Sûrî bidin nasîn gê Kurd çi ne. Yanî mejiyê Sûriya de behsiya çandiye ino Kurd wê şûrek anîne û xerîta Sûriya qut dikin û înfîsalê dikin. Fe wezîfa va endam perlemanan e ku nav perlemanê Sûrî de nûnerê gelê Sûrî bi giştî re têkiliyên baş çêkin, heqîqeta Kurda û daxwazê Kurdî û helwêsta Kurdî û hebûna Kurdî û mafê Kurdî û taybetmendiya zimanê Kurdî bidin nasîn vê xelkê. Yanî ne sereke hema çûne rajin ji elema Kurdistanê û bêje vayî me em hatine. Celsa ewil de dibêjim yanî ne bûye atîfê ye yanî ne mesela ne atîfî ne. Aha. Yanî tu dibêjî ne ewqas problemeke mezin e û pirsgirêke ku nebêjin em kî ne li wir. Lê ema ew ê ew ê bikaribin nûnertiya gelê Kurd bikin li Rojavayê Kurdistanê? Jimar hindik e li gorî li gorî jimara lê tişta hikûmetê got û kir. Yanî erê hindik e û em nikarin bêjin ji ya hemî tişt û ya me tiştek navê. Bi gav û gav em pê de çûn. Me wekû Encûmena Niştîmanî Kurdî, wekû Partî Demokratê Kurdistan Sûriya Hewl da ku em beşdar bin, em tê de hebin. Wextê ji 12 şeşê encûmenê ne, ne yanî her şeş şeşê dî jî îslamê qenc in û baş in û me tu cawaziya zêde, tu ewa zêde nabêna nûnerê encûmenê û nûnerê vayê xelkê dî. Di doyê ser bi hikûmetê ve ne, Kurdê qenc in êjan e. Di doyê ser bi xwe ne gelekî delal in. Di duê mujtema medenî ne û PYD û wan in, ser wavan in, di xurtê hêjan in. Hemî bi hevdu re karin bi hev re tiştna baş pêşkêş bikin. Ev e ya esasî ev e ku hev her 12 bi hev re karibin têkiliya li gel xelkê wê wê xelkekî dî jî dostê xwe çêkin, wê karibin wezîfa xwe pêk bînin. Baş. Niha ev cihê ku em lê ne, em li Qamişlo ne, beşekî yanî Rojavayê Kurdistanê Beşekî ji Kurdistana mezin. Yanî beşekî ji çar perçeyên Kurdistanê ne ku hatiye perçekirin. Hûn ê weke ENKS'ê, weke PDKS'ê, hûn ê li ser wê yekê kar bikin Kak Mihemed. Di dema pêş de di belgeyên fermî yên dewletê de, di arşîfa dewletê de, di pêşeroja Sûriyê de ku bi rastî navê Kurdistanê derbas bibe. cih bigire. Tiştekî tiştekî waqiî ye miletê me ev xebata 69 sal xebata bê rawestandin ber maf û hebûna gelê Kurd. 69 sal xebat cîlekî teslîmî cîlekî kiriye. Fe kesek ji me nikare ez nikarim tiştekî ji vê pêve ji vê xebata. Berê bidim derekî dî ne li gor tedhiyat û qurbaniyên vî miletî danî. Baş. Veya emanetek e. Heta miletê me bigihê mafê xwe yê rewa di hundirê Kurdistana Sûriyê de. Em rast e, em gav û gav pê dimeşin. Siyaset wa ye. Ewilê tê tiştekî qizin bikî, mutalebayê dî bikî wiha. Lê ne di gumanê me de yî ku rojek ji rojê em tenazulê ji yek mafê miletê xwe bikin. Ji ber ku mafê miletê me tu teedîl ser bi hiqûqê xeyrî me nîne. Heger mafê Kurdî teedîl ser hiqûqê hineka heba, kêmkirina mafê hinekî dî ba, lê gotiba em teedîl xelkê nakin. Lê mafê rewayê gelê Kurd, tevaya xwe, xisûsiya Kurdî û taybetmendiya Kurdî tu teedîl tu pêkhatê bilaks zengînbûne Sûriye re. Yanî wextê kak Nêçîrvan hat elema Kurdî hildan di Qesra Cumhurî çi Sûriye kêm bû, bilaks geş bû. Sûriye xweş bû. Yanî ew metirsiyê şofînîzma peyda kiribûn nav metirsiyê ku civata Sûrî de ew tişt be ew şaş e. Yani ew ne heqê ew teediye li ser hiqûqê xelkê ema mafê mafê rewayê gelê Kurd û hebûna Kurdî û taybetmendiya Kurdî zengînbûne ji Sûriyê re û em berdewam in xebata xwe ji bo xatirê miletê xwe Kurdê Sûriye bo xatirê miletê Sûrî be giştî jî. Baş e, tu niha ji min re dema ku em diaxifin tu dibêjî Kurdistana Sûriyê. Lê di daxuyaniyên xwe yên fermî de ne Encûmena Kurdî ne jî PDKS'ê nabêjin Kurdistana Sûrî. Belê çawa? Navê hizba me Hizb Demokratî Kurdistan Sûrî. Rast e lê ema Ema hema ez navê hizba xwe teewil serek serekê her beyanê de datîne. Rast e ema di beyanên xwe de hûn hûn bêtir gotina Kurdistan Sûrî bi kar tînin? He. Ê baş e meselen tamam. Em dilgiran bûn wextê hinek hat got Rojava. Tenê. Ha. Em gelkî dilgiran. Hûn gotina Rojava bi kar nayînin. Rojavayê Kurdistanê em kar tînin. Em jî Rojavayê Kurdistanê bi kar tînin. Hûn Rojavayê Kurdistanê Kurdistanê em kar tînin bes Rojava Rojavayê ku de ye yani. Aha. Rojava tenê em gelkî dilgiran bûn. Rastî me qebûl nedikir, me nedixwesta û me tu carî bi kar neaniye Rojava tenê yanî gotineke bê Rojavayê Kurdistanê. Ew Kurdistana Rojava. Okey. Mamoste, niha meselen Partiya Demokrata Kurdistana Sûrî di 1957 de yekemîn partiya Kurdî li Sûrî hatiye avakirin. Di dema pêş de ev navê Kurdistan wê ji bo we nebe pirsgirêk? Wellahî zemanê rejîmê de bitir pirsgirêk bû me tehemul kir. Me xebateke dirêj kiriye û dibê me kumê xwe tevlî axê dayî serê xwe û em ê meşiyayîne. Me guh nedayî tu qurbanî û tu zehmetiye ku bê pêşiya me. Ji ber ku wek min ji gava dî ji te got tu te'da me li ser kesî nîne. Wexta em behsa mafê xwe dikin, behsa taybetmendiya xwe dikin. Ev deverê he Kurd ne, Kurd lê jîne. Îro miletê Kurd, miletê Kurd nebûye sebebê nakokiya di Sûriyê de ne tu welata de jî. Yanî xewfê Feda qewmî erebî teng e. Bes ereba tenê dibîne. Em niha di vê asoya nuh de dibêjin belkî feda îslamî çi fikrekî dî xeyrî nejatperestiya erebî bi wê kurda qebûl bike. Û em jî mijûl in û em musteed in xebata xwe bikin ku xwe bidin qebûlkirin xelkê wek em. Xwedê Teala em xuliqandine kurd ne kesî bila her muhaseba Rebbil Alemîn bikin. Di kongreya xwe de hûn ê navê Kurdistan li ser partiya xwe bihêlin yan na? Cema tu gumanê me tune ye em biguherin yanî. Yanî hûn li ser vê hûn ê bimînin yanî dimînî her PDKS Partiya Demokrata Kurdistana Sûrî. Em dimînin. Rast e mesela niha çi dibe yanî heye em negihanê û em nizanin wê kengî ev meselê hejî. Zirûfê Sûriye jî çawa çêbe merhele demkî de. Lê wek dibê tu got meseleke îngilîziya heye dibê tu kengê pirê derbas kî got heta em gihayîn ber pirê. Em gihan ber pirê em ê zanibin kengê em ê çawa pirê derbas kengê de derbas bikin. Hûn hîn negihîştine ber pirê. Hîn em negihîştine em gihan ber pirê em ê zanibin kengê em ê saet hevqamê derbas. Baş e ma mamoste Mehmed ema di dema pêş de pêşeroja Sûriyeyê diyar dibe, pêşeroja Rojavayê Kurdistanê diyar dibe, destûr tê amadekirin, we xwe ji wê re amade kiriye. Wellahî. Mesela we komîte amade kirine ji bo destûra nû ya Sûriyê di destûra nû ya Sûriyê de mafê Kurdan çi be? Belê me hemî xeyarat ders kirine. Encumena Ştîmê me ofîseke qanûnî heye. Ew wekû xwendin û dîrasata ji serokatiya encumenê re teqdîm dike. Ewa destûra Sûriyê heta mesela îdara mehellî ya fire ka bi çi şiklî dibe. Qanûna 107 A ku çawa me kir tê de hinkî firetir bike mesela lamerkeziyê nenavendiyê, mesela federaliyetê. Va miseleheta ji hev dê kam çi kar bînin baş e di vê qonaxa bê de. Me yê xwe jê re hazir kirî û ya sereke mesleha miletê me û hebûna hebûna bingehîn ya miletê Kurd Sûriyê de. Mafê rewayê gelê Kurd şeraketeke heqîqî di vî welatê de. Heger ev tişt hebûna bawerî bi Kurda bû, mana tê bawerî bi hizbê Kurdî jî dibû, bawerî bi her tiştî. Bawerî bi hizba bû, bernamecê me bernamecekî me wetenî heye û delal e û şeraketeke heqîqî. Wela postekî li vê dê dan me, mensibekî li vê dê dan me ev ne şeraketa heqîqî ye di welat de, ev ne hiqûqê Kurdan e. Şeraketa heqîqî ev tiştê he dayê te ji bo tu Kurd î. Yani hûn yani hûn hûn ne amade ne ti postan wergirin postên hikûmî? Em posta wergirin ne şexsî. Ji min bêje were şexs wekû şexs tu bibe tiştek. Post wekû Kurd. Aha. Ne wekû Kurd bin yani me, me tu qizij nekir. Destpêka hikûmeta Sûriye întiqalî em vexwendî kirin Şamê gotin Sada el-Kiram yani şexs navê me em neçûn. Ne bi nav me got ya bi navê Encûmena Niştimanî Kurdî ya navê Hizbê Partî Demokratî Kurdistan Sûriya yan bi navê mumessilê Kurda bi çi şekilî bes Kurd ema hevqa sal xebat kiriye ji bo Kurditiyê taliye ji bo şexsê xwe ez wek Mihemed Smaîl herim Şamê me pêwîstî me qebûl Yani te dixwest hûn weke Encûmena Kurdî bi fermî werin dawetkirin weke em hatin dawekirin û piştî çar heyva em hatin dawekirin wek Encûmena Niştimanî Kurdî. Yekemîn pêkhatê siyasî Sûriyê de hatî vexwendîkirin Bi navê pêkhatê siyasî Encûmena Niştîmanî Kurdî ye. Dûra vê dîmahîkê jî Meclis Tirkomanî jî hat dawekirin. Lê heta niha tu hêzê siyasî Sûriyê de dawe nebûne wekû hêzek siyasî. Ji xeyrî Encûmena Niştîmanî Kurdî û Meclis Tirkomanî. Baş e. Hûn meselen sîstemeke çawa hûn daxwaz dikin ji bo Sûriyê? Federalî demekê we digot, Ne navendî digot, nizanim ti guhertin di nerînên we de çêbûn yan na. Sûriyeke çawa? Encûmena Kurdî û PDKS Sûriyeke çawa dixwaze? Wekû helwêst Kurd dibînin, nîzama federalî ew nîzama herî baş e Sûriyeyê re bo pêşev û çareserkirina gelek pirsgirêkê Sûriyê. Û gelek dewletê federalî wextê bûne federalî yani Îmarat Erebî hemî Ereb xwe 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 bi xwe ne federaliyet. Yani çi mişkilek nîne no mewduayê federalî bibe înfisal. Federal yani bi îngilîzî îtîhad e. Belê. Me van dera van enzîma fêm kiriye înfisal. Ew sîstem ya herî baş e. Pêk nehat niha em jîn ser mesela helwêsta me ji bo xatirê em ne tehediyê û me ne xwe rahênandiye wekû opozîsyon û wekû rikberiyê û wekû vî şiklî. Em ê jin nenavendî. Ew nenavendî jî heye nenavendiya îdarî heta nenavendiya siyasî. Nenavendiya siyasî federaliyet e. Û nenavende û federaliyeta dinyê jî ya federaliyeta dewletkî naşibe dewleta din. Yani federaliya Îmarat ne wek ya Elmanyayê. Û ya Elmanya ne wek ya Swîsrayê. Ya Swîsra ne wek ya Amerîkayê. Her welatekî li gor xwe miletê xwe îtîfaqekî kirine ew navê federalî xisûsiya xwe çawa biparêzin Yani federaliyetek em jî federaliyeteke gor gorî mesleha Sûriye gor mesleha miletê me em karin munaqeşe bikin. Heger heta niha miletê Ereb ew hikûmeta Sûrî zerfê wê siyasî dewlî ne ne muheya ew nikaribe vê vê meselek nenavendî yanî bê xuyakirin heta mersûmê yê îdara mehellî dikare fire bike. Berê heye. Mesela mesela muhafiz reîsê cumhuriyê datîne. Meclis muhafaza hilbijartine muhafazên. Heger muhafaza Hesîça mesela 15 kes hilbijartin. Me got bila ew ji nav xwe wa 15 yekî bikin muhafiz. Ev bû ne navendî. Ev bû la merkeziyet. Manata ne ji merkez muhafiz hat tayin kirin. Yani bes muhafiz bê gorin ne qerara reis bi, qerara xelkê deverê bi. Ev bû gaveke. Yani mesele tikare tê de Ew heta qanûna 107 kare gelek tişta bero rehetîkî cem. Heta niha em hinkî geşbînin. Tiştê ku tê xuyakirin ji hikûmeta demikî. Mesela ala Kurdî û mesela hiqûqê Kurda û axaftin li ser va mesela nebiye pirsgirêk û merzagon mersûmeke derxist mersûmeke 13 têrê nake lê yanî gaveke gelkî pêş e. Gorî muqareneten tiştê berê ve. Vêca em bêjin înşallah em karibin pev re munaqeşe bikin va mesela û mesleha vî welatî. Mesleha miletê me jî û mesleha miletê Sûrî be giştî jî û mesleha deverê tevayetî jî tam amenî û istiqrareke bikeve di mentiqê de. Ez dibêjim em tev de pê razî ne. Dema ku rejîma Esed têk çû, Kek Mihemed Serok Mesûd Barzanî got, Sîstema herî baş ji bo Sûriyê federalî ye. Lê Kurdên Rojavayê Kurdistanê bi xwe biryarê li ser vê didin. Yanî ew dikare piştgir be ji bo we. Her demê jî piştgiriya xwe aniye ziman. Lê Kurdên Rojavayê Kurdistanê hemfikir in li ser pêşeroja xwe di Sûriya nû de. Baş em bo pêşeroja xwe xebata me hemî ji bo pêşeroja miletê me. Ême cîlê me emrê me çû. Em ji cîlê pêş re xebatê dikin. Ema ez behsa ENKSê û PDKSê tenê nakim. Yanî ez behsa Kurdan dikim lê. Kurdan Kurd tev de mine zerfek hat yanî meseleyê heyva yek îsaf sala bihorî û Eşrefî û Şêx Meqsûd û karîsata ku çêbûyî ji yanî Dêr Hafir û heta Tilkoçer Bi rastî heybeta kurdî şikest. Ew heybeta kurdî şikest gelek tişt pê re sist niz bû. Yani astê xitaba kurdî jî piçekî miletê kurd waqiyetekî fikirî. Xitaba kerahiyê li cem ereba zêde bû. Yani ew hêviyê ku tu dibêjî yekser tu her baliyê federaliyetê û bênimetî ew hêvî hinkî kêm bû. Ji vê yekê Kurd mecbûr in siyasetê bikin. Em mecbûr in em Sûriya bidin fêmkirin in em nehatine vî welatê qet bikin bi taybetmendiya xwe tenê bigerin. Te em bêjin heya hemî pêk hata. Yanî Kurd hene, Tirkoman hene, Sûrî û Siryan û Sûrî hene, pêkhatê îdeolojî hene, sosyalîst hene, dîndar hene. Fe Sûriya divê cihê her kesî tê de hebe û Sûriya nema dîtir Sûriyeke rengekê tenê. Em yek in, em Sûrî ne bû tenewu'a xwe. Em mutenewع in, tenewu'a me heye, corecor in, lê em Sûrî ne. Ve yekîtiya tenewu'ê ku tu bawerî bi firenetewî, firehizbî, fireayîn bawerî vê bê kirin, dilrehetîkî nav civata Sûrî tevî de çi. Ve xwendina Kurdî bi şîbe giştî bo pêşeroja Sûriya waqiyet e. Waqiyet zerfê ku niha em tê de. Tiştekî din, navbera û rêveberiya xweser çawa ye niha? Wekû rêveberî tişkî me û rêveberiyê bi hev re tune. Me ne roja ewil ne me bawerî pê aniye û ne em ketine dezgehê wê de û ne em bûne şirîkê meselê wê. Heger qenciyê hebe ji wa re yî û heger xirabî û fesad û dizî jî hebe ji wa re yî. Em nebûne şirîkê heta Hûn dixwazin bimîne yan nemîne Mamoste Mihemed rêveberiya xweser? Yanî îdare bine. Çar îdare Sûriyê hebûn. Rast e. Îdara hikûmetê bû. Hikûmet el-Enqaz bû ya Idlib bû. Hikûmet el-Mueqete ya Îtîlafê bû. Îdara zatî bû. Belkî hikûmet el-Enqaz piçkî ji wa baştir bû lê her çiyê dî faşil bû. Ya Îtîlafê jî û ya îdara zatî jî û ya hikûmetê jî. Faşil bûn û çûn. Milet bawerî û tişt hemî hatin xuyakirin. Hemî hat xuyakirin ew tiştê hege kî seh digot kî nerast digot kî întîqam dikir. Ew tev de cil merhelê der derbas kir û xuya kir. Em neşî em wekû tîcahê PYD yanî ser fikrekî PKK berê ye. Em bêjin em hez dikin yek helwêstî Kurdî hebe. Yanî em bêyî hev yanî em bi hev in me bivê nevê. Cewazî di nêrîn û bîr û boçûnê me de gelek hene. Lê em neçar in jî ku em û li cem me wekû Encûmena Niştîmanî Kurdî tu ecenda me tune ye ku em têkdana yek helwêstiya Kurdî. Em hez dikin yek helwêstiya Kurdî di hedê mumkin de em bikin. Ji kêmayî ve mîsaqek bi, cebhek bi, karekî muşterek bi ku em şerê hev eleqel musteqebelen nekin. Ji ber ku miletê me çavê nêrê miletê me westiyayê ji 15 sala ji tengaviyê û şiarata û ji gotinê û kî rast e û kî ne rast e û kî çawa ye. Em pevra nûneretiya miletê xwe bikin li gel vê hikûmeta demikî em karibin tişkî baş miletê xwe re qezinc bikin. Em nakokiyê di nav me de çêbin hikûmet îstîfade dike qediya me pê wextê me diçe û emrê me diçe û ser hesabê miletê me ye. Zimanê Kurdî mamoste Mehmet. Hûn dixwazin zimanê Kurdî li herêmên Kurdî zimanê fermî be û di destûra Sûriyê de cih bigire? Taban. Ev yek ji daxwazê serekê ye me. Me ji roja roj me bi dizî elîfbê û Kurdî û xel eliman diye û heta niha miletê me pabend e bi şanaziyê dike jî bi zimanê xwe. Şanaziyê dike bi xwendina Kurdî, şanaziyê dike ku qurbanî ji bo miletê bo zimanê xwe deyne û yek ji daxwazê serekeyê me mesela ke seqafet ne bes zimanê Kurdî xwendin tenê hemî seqafeta Kurdî, tarîxa miletê Kurd, dîroka wî ya giran, qurbaniyên wî, tedhiyatê wî, metelokê wî, edeba wî, wêjeya Kurdî Bê diyarkirin madem Kurd heye divê hizbê Kurdî jî hebe, divê zimanê Kurdî jî hebe, divê kitêbê Kurdî jî hebe, divê tarîx û çîrok û Daxwazên we wê ji bo Şamê yek ji daxwazên sereke bin ji Şamê ji bo perwerdeyê bi zimanê Kurdî? Me wextê mersûmê 13 derket me got yanî kêm e ji ber ku mesela zimanê Kurdî ev em bê ne bes yê yanî em bielimin zimanê xwe. Vê te'lîmê bibe. Xwendin bibe bi zimanê Kurdî. Yani ne te'ellum e, te'lîm e. Xwendin vê bi zimanê Kurdî bibe, ji bo miletê Kurd bi zimanê xwe bitir fêr bibin û ew jî bibe yek ji zimanê Sûriya. Zengînbûn e ji Sûriyê re ne kêmasiya ji her zimanekî dî got Sûriyê. Eger ne Erebî ya Îngilîzî ya Fransî ye, zimanê Kurdî zengînbûnek e ji vî welatî re û miletê me berdewam e. Xebata me yek ji xalê me yê serekî ye bi rastî. Li vê derê ji xwe hemû dibistan û zanîngeh bi zimanê kurdî bûn û niha hewl tê dayîn ku êdî berdewam bike û hikûmetê jî îtîraf bi dîplomayên wan kirin. Erê heger em ne ne mutefiq bûn bi îdareyê re em ne yanî em ne mutefiq bûn bi zimanê kurdî. Yanî zimanê kurdî tiştekî gelek xalê hevbeşê di nav me de tiştê muşterek hene, muşterekat hene. Yanî em pev re kurd in. Em pev re daxwaza me jena me yek e belkî nêrîna vî başqe ye ji xebatê re şikilê dîtir lê em mesela zimanê kurdî wêjeya kurdî û seqafeta kurdî de kurd hemî yek in yek hev. Kak Mihemed navbera te û Mezlûm Ebdî çawa ye? Fermandarê Giştî Hesenê. Wala camêr me me gelek kar bi hev re kiriye û me gelek dîtin û lêqat. Giha dereca talîm hûnkirineke zêde jî nav me de yanî Însanekî bênayî fireh e û me karîbû gelek di wextê tengav de zehmetiyê tewetturê di nav miletê me de me karîbû ew rûniştinê me sivik dikir civata kurdî. Ew dijatî, ew nakokiyê di nav kurda de sis dibûn û ew ya tiştekî gelekî muhim bû, gelekî pêwîst bû. Û em gihan dereca heta me ne bi hev re li gel Emrîkana, li gel Frensiya, li gel aliyên Brîtanya, li gel cenabê hêja Serok Mesûd Barzanî li ser asta nav civata me ew dîtinê me dengvedaneke rehetî ser miletê me de bû û ev yek ya sereke yanî. A di dua me bi xwe bi xwe jî yanî civatê me ne civatê nakokiyê bûn. Civatê her yekî nêrînê xwe digot tişta ji mesleha merhelê re rexneyê me ji hev re gotin mulahezatê me Ew jî û tîmê cenabê kak Mezlûm jî alîkar bûn gelek gelek ciha de. Hûn ê bi hev re kar bikin dema pêş de? Em daymen vekiriye di nav me de. Ev pêvajoyên nû tu zanî dest pê dikin. Xeta me xeta me negirtiye heta niha û em hez dikin jî vekirî bimîne. Û tişta mesleha miletê me tê de hebe em cahiz in yanî. Gelekî spas. Eger li dawiyê peyameke te, mesajeke te hebe ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê. Walla spasiya we dikim, destxweşiyê li karmendên Rûdawê dikim xebateke baş kirine di vê merhela borî de. Tev li gelek cemawerê me ne gelkî ji hinek mustelahata razî bû yanî. Lê saeta we xweş xêr hatin Qamişlo. Serçava. Gelekî spas. Spas. Mihemed Îsmaîl Serokê ENKS'ê, Encûmena Kurdî û Partiya Demokrata Kurdistana Sûrî PDKS'ê Mîvanê min bû yan ez mîvanê te bûm? Mîvanê min Muhammed. Ez mîvanê mîvanê wan bûm. Gelek spas camêrî kirim rastî camêr im. Spas mamoste Mehmed tu her hebî. Saet xweş. Û te dema xwe da min ez zanim tu gerek biçî karê te heye. Mala te ava. Serçava hatî gelekî xweş. Gelek spas. Tu her hebî. Gelek spas mala te ava.